Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêjitin la te'xudhu sinetun wela nawm. Ayata 254 surata Beqere. Yesû aleyhisselam niha li kî de ye? Yanî sax e an nivistiye çawa miriye çawa kî ve niha? Mesîh nemiriye. Xwedê bi Mesîh bi însan re kar dike. Bi Mesîh li her derê. Xwedê Mesîh li însan dimîne ji bo were peyva Mesîh bixwîne û baweriya xwe bi Mesîh bike û piştî mirina xwe Mesîh bibîne û heyatek pak, delal, xweş bi Xwedê re derbas ke bi birekê Mesîh. Ê bes yanî em dibêjin Mesîh niha nivistiye li esmana. Wana wesaya an ne? Mesîh li ku derê? Xwedê li ku derê? Tamam. Niha Încîlê de Xwedayê mezin nivitin an ne? Xwarin û vexwarin nivistin heye an nanivitin? Çû çû min fehm nekir. Nivistin yanî xew. Me Xwedê xew nake, na Xwedê xew Xwedê xew nake ma ne? Niha dîtina me Yesû aleyhisselam nivistiye û hîn jî dibêjin Yesû ruha Xwedê ye. Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêjitin la te'xudhu sinetun wela nawm. Ayata 254 surata Beqere. Yani çawa hîn dibêjin yani dibêjin Yesû aleyhisselam ruha Xwedê ye. Yani ev ruha çawa mesela nivistî bit û û peyva Xwedê ye, deqakê, peyva Xwedê ye û ji rihê Xwedê ye. Ê bes çawa nivistî ye û ruha Xwedê bit. Xwedê Teala ruha Xwedê tê te nivandin. Min ji te fehm nekir vê şornê toliyê, mes Xwedê û peyva xwe ew Mesîh e û rihê xwe ve hersêk yek in. Quran wila dibêje, ne ez wila dibêjim. Temam bes yanî dîtina me Yesûh aleyhisselam niha nivistiye yanî ruha Xwedê nayê te nivandin. Yanî çawa meselen Yesûh bite ruha Xwedê an haşa Xwedê. Quran dibêje, dibêje Mesîh peyva Xwedê ye û ji rihê Xwedê ye. Fe Xwedê û peyva xwe û rihê xwe ve hersêk yek in, ferq tune. Temam bes Quran jî dibêjitin tu manî tu bijî min Quran xwendiye. Quran dibêjitin la te'xudhu sinetun wela newm. Ne ez nivim ne ez Îşê me pê tune. Îşê me pê tune tenaqud heva Quranê de cîkî dibe Xwedê cîkî dibe tiştekî din e. Ev ne mişkilê min e, ev mişkilê Quranê ye. Tenaqud tê de heye. Baş e kake ciwan. Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêjitin la te'xudhu sinetun wela nawm. Ayata 254 surata Beqere. Yani çawa hîn dibêjin yani dibêjin Yesû aleyhisselam ruha Xwedê ye. Yani ev ruha çawa mesela nivistî bit û û peyva Xwedê ye, deqakê, peyva Xwedê ye û ji rihê Xwedê ye. Ê bes çawa nivistiye û ruha Xwedê bit. Xwedê Teala ruha Xwedê tê te nivandin. Min ji te fehm nekir vê şornê toliyê, mes Xwedê û peyva xwe ew Mesîh e û rihê xwe ve hersêk yek in. Quran wila dibêje, ne ez wila dibêjim. Temam bes yanî dîtina me Yesû aleyhisselam niha nivistiye yanî ruha Xwedê nayê te nivandin. Yanî çawa meselen Yesû bite ruha Xwedê an haşa Xwedê. Quran dibêje, dibêje Mesîh peyva Xwedê ye û ji rihê Xwedê ye. Fe Xwedê û peyva xwe û rihê xwe ve hersêk yek in, ferq tune. Temam bes Quran jî dibêjitin tu manî tu bijî min Quran xwendiye. Quran dibêjitin la te'xudhu sinetun wela newm. Ne ez nivim ne ez Îşê me pê tune, îşê me pê tune tenaqud heva Quranê de cîkî dibe Xwedê cîkî dibe tiştekî din e. Ev ne mişkilê min e, ev mişkilê Quranê ye, tenaqud tê de heye. Baş e kake ciwan pirsê me ev e bî belkî heval jî lafî da bin û silav. Saeta te xweş. Ê.